Piştî wê me kirînê. Ema bi vê tûrî me çêkir hîn min nekirî bi rwazê jî yanî ez min ji zû de çêkirî. Yek ji kevneşopiyên civakan û bi taybetî dayikan çêkirina karê destan e. Karê destan çandeke kevnar e û heta roja îro li cem dayikên me hatiye parastin û zindî maye. Temaşevanên hêja Yadê Wehîde jineke ji bajarê Efrînê ye. Dema ku temenê wê deh salî bû, ji dayika xwe fêrî çêkirina karê destan bûye. Îro jî me xwest em serdana mala wê bikin û çîroka wê bizanibin û ji we re parve bikin. Hevme we perê dikirin. Wek jinik kurd wek çand çanda xwe hinkî hinda nekir. Me çanda xwe jî dixwest em biparêzin. Yanî wek bi çanda me jî zate wekî destê me de ma. Yanî bi rastî axa me li şûn me hêşt ema dîsa jî em dibên em ê ji bo axa xwe çi dibê em ê bikin jî. Lê ema tiştê destê me de mayî wek tentene qenewî ji tiştê me çêkirî dest yanî ji destpêka xwe de yanî zaroktiya xwe de me çêdikir em wê tiştî yanî hinekî me parast û me hilîna me got em ê vê tiştê xwe jî bêlin jî ji demê pêş de re. Tiştê yekemîn min tentene dest pê kir, dêka min çêdikir, cîrana çêdikir min lê dinirî. Ema min dêka min dayika min digot tu biçûçik i. Çê meke yanê min digot ez bielmim. Min dezi radibî dêka min diçî bazara Efrînê. Min deziyê melefa min radikir bi dizî min girê dida ser hevdi û min dikir tentene çêdikir. Yanî min ji xwe re çêdikir. Yanî tentene bo meselen piştî wê qenewîç me çêkirin. Resmê sivik. Dêkê min ji min re dîdinan digot vê resmê sivik çêke heta tu bielmê perwerde bibe piştî wê tu ê giran çêkê. Di wir de jî em bi rastî ez elimîm qenewîçe jî, qenewîçê tevî giran ba jî, çixa resmek giran ba jî min çêdikir. Tiştî me yî çanda me, meselen balgiyê ten tene digot ser bi ser. Çêdikirin me hew çêdikirin, me bi riwazê dîwara çêdikirin, qenewîç çêdikirin. Ê hev tiştê me, yanî ji me re tûrasik wek ma. Tiştê tûrasî me ê tiştê ji destê me derdikeve, em teqsîr nakin, em giştî çêdikin, em dibên rojek were bila hinda nebe hev tûrasê me. Ji bo keçê me, xortê me bila bibin hev rojek were, dayikê me hev kar dikirin, hev şixul çêdikirin, çanda me ye, em gerekê lê bizêvirin. Nika hene dibê zehmet e, no ne zehmet e. Ama tu çi karî bikê, tu çêkê, demê tu çêkê ne zehmet e. Yanî tu kê rehet bibê. Yanî wextê me re karek bê rehet bûn nexweş e. Ema tu hinekî kedê wê meselen tu rehet bibe hew kar bi te xweş dibe. Nika ez di dirûnê dikim. Bi rastî dirûnê fîstanê kurdî kurdî Efrîn zehmet e pir zehmet e. Yanî bi rastî wek tu kanê ji sibê de heta êvarê wê fîstanê heta werê dirûtin. Yanî wê perê wê tu bê bi hoqasî tu dibê bes zêdetirî wê dikê jî çima em dibên Em tim jî ê nefsetê min ez dibêm, ez dibêm ji bo tûrasê me hinda nebe, heger çi dibe bila bibe em ê bidirûn. Yanî her karek me xwest ku heger yekî bixwaze xwe fêrî tişta bike kanê bielime. Ne zehmet e. Ne ilem ez herim cem wî bielmim cem wî bielmim no. Ema em dibên gerekê em her kesek, dayikek hîro lêkolîn bikin, em tiştê xwe dest em dîsa jî pêş bixînin.